Kürdistan kadar nine. Yani em bejin nava gelda îro siyasetekî wisa nejatperestî tê ajotin meşandin. Hikûmeta Türkiye ji bûna ku desthilatdariya xwe berdewam bike li ser vê nejatperestiyê gav davêje. Pirsgirêka Türkiye ev e. Îro ku bêje ku li vê herêmê Kurdistan tinene, Kürt tinene, yekemîn dîrokê nizanin, didiya vê herêmê van mirovan nabîne, ev ya jî ne mümkün e yani. Ev ya tiştê ku li holê ye, dikarî bê jî tune. Tişkî wisa tune yani. Tarixa Türkiye em bêjin beriya Türkiye ku li vê herêmê welatê ku ava bûne, dewletê ava bûne, biraz tarîxê wan dîrokê wan binêrin. Kekê maşallah. Ev der di wextê Osmaniye de jî elata Kürdistanê bûye. Ku ji vêya bawer nakin bira li meclîsa yekemîn binêrin, divê de çatiyê nivîsandinê, tutanakê wî binêrin, çatiyê nivîsandinê, bira wî bidin ber çavê xwe. Eger ku ji vê jî bawer nakin, bira pîrtûka ku Kemal Atatürk yas kiriye em dibêjin nutuk bira li wî binêrin. Ji wî jî bawer nakin 2013 da Serokkomargo Kürdistan eyaletî heye tişkî rast e birêz Erdogan. Çima hûn ji vêya ditirsin bira ji wî bawer kin. Ji wî jî bawer nakin 2018 da Binalî Yıldırım birêz Binalî Yıldırım hat Amedê got di meclîsa yekemîn da parlamenterê mebûsê Kürdistanê jî hebûn. Ev ya tişkî rast e. Bira li wî binêrin. Ku ji wana bawer nakin em bêjin çi ji wana heye Kürdistana yani ev ya Baxşerî bêje tune jî heye û bêje heye jî rastî dibêje. Et karim ya bêje.